Dem baş xwendekarên hêja û delal hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê min mamoste Nazdar e. Zarokên hêja û delal wana me borî di me çi bir? Kevneşopiyên me. Em ê îro dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me çi ye? Teknolojî û ragihandin. Ka werin em ê bi hevdûr nas bikin teknolojî çi ye? Di jiyana me de çawa ye, çi bandorê li jiyana me dike, hem jî em nas bikin ku ragihandin çi ye û ev ragihandin li ser jiyana me erêniyê wê çi ye û ziyanên wê jî çi ye. Zarokên hêja û delal em ê niha dest bi wana xwe bikin. Zarokno teknolojî û ragihandin. Teknîk êdî bûye çi? Bûye perçeyek jiyana me. Teknîk. Em bêjin teknolojî bûye çi? Hêdî bûye perçeyek jiyana me. Em nikarin vê bê vê teknolojiyê bijîn. Ji xwe teknolojî çi dike? Teknolojî jiyana jiyana me hêsantir dike. Karê em dikin karê me hêsantir dike. Em di mal, dibistan, em bêjin bazara û karên xwe Di van amûran de bi kar tînin. Amûrên çi? Amûrên teknîkî ê teknolojî. Li vê dê ev amûr jiyana me hêsantir dike, karê me berdewamtir dike. Ev amûr teknîkî dibin çi? Dibin em bêjin sê beş. Em ê niha bi hevdûn nas bikin ew beş çi ne. Yek jê ji bo çi? Ji bo em bêjin têkiliyê di navbera mirovan de. Ya yekem çi ye? A yekem em bêjin ji bo têkiliyên têkiliyên di navbera navbera kî de? Navbera mirovan de. Mînak wek çi? Kî dizanê wek çi? Em bêjin li vê telefon, komputer hem jî telefon û komputer bê enternet jî çê nabê. Mînak me got wek çi? Enternet. Telefon. Û ji xwe komputer jî cem me tê karanîn dema têkiliya di navbera mirovan de. Em bêjin em ê bi wa kesê dûr re biaxivin bi riya çi? Bi riya înternetê, telefon û komputer. Ji xwe zarokên hêja û delal em ê niha ya duwa beşa duwa ji bo çi bû? Ji bo em bêjin ji bo ragihandin. Ya di duwa ragihandin. Ji bo ragihandin. Çawa ji bo ragihandin? Kî dizanê? Ragihandin wek çi? Weke radyo, em bêjin telefon, rojname, kovar. Em binivîsin weke kovar, radyo, Û çî dî em bêjin rojname. Rojname ji xwe her weke din gelek amûrê me yê ragihandinê ê teknîkî hene. Zarok ne beşa siya ji bo çi ye? Ji bo fêrbûna fêrbûn û em bêjin pêşketinê ye. Ya me sêyem fêrbûn û pêşketin. Mînak wek çi? Biriya çi em fêr dibin, biriya çi em pêş dikevin, me jiyana xwe berdewam dikin, biriya înternet. Dema înternet hebe em bêjin em biriya înternet hebe em dikevin telefona di, komputer, li vê de çi amûrê em bêjin êgo lêkolînê ji mer dike biriya wan em pê pêş dikevin em xwe fêrî xwendinê, nivîsandinê, lêkolîneke cem me hebe biriya înternetê û telefon. Telefon hem jî komputer. Xwe zarokên hêja û delal em bêjin ev amûrê me teknîkî ne dibin sê beş. Teknolojî dibê. Teknolojî di jiyana me de dibe sê beş. Beşê yekem ji bo em bêjin têkiliyê di navbera mirovan de, em bêjin ew kesên dûr em bixwazin em bi warê biaxivin, em agahiyan ser wan nas bikin, bi riya çi? Enternet, telefon, komputer, bi riya van em dikarin bi mirovan re têkiliyê xwe xurt bikin. Li vê dê beşê duwa me got çi? Ji bo ragihandin em bêjin kovar, radyo, rojname û her weke din. Ya siye beşa siye çi bû? Fêrbûn û pêşketin. Ji xwe li vê dê bi riya înternetê, telefon, bi riya înternetê, bi riya telefonê em xwe li pêş dixin, em lêkolîna dikin, hem jî em fêr dibin. Ji xwe zarokên hêja û delal Televîzyon jî kê amûreke ragihandinê ye. Çawa televîzyon amûreke ragihandinê ye, hem jî ji bo dîtinê ye, hem jî ji bo guhdarkirinê ye. Dema em televîzyonê pê dixin ne, agahiyek hebe li ser televîzyonê derdikeve, em guhdar jî dikin û em deng jî dikin. Lê zarokên hêja û delal, radyo jî amûreke ragihandinê ye a guhdarkirinê tenê ye. Radyo dema pê dikeve ne zarok no. Em li radyoyê guhdar dikin lê em ti agahiya ber çavê me tune yî. Em ti agahiyan jî nabînin. Xwe zarokên hêja û delal em ên ha werin dema em ber televîzyonê bin em televîzyonê temaşe dikin me got çi? Me got hem amûreke dîtinê ye hem jî amûreke guhdarkirinê ye. Zarokên hêja û delal dema em ber televîzyonê bin me televîzyon temaşe kir dibe em dengê wê bilind nekin. Dengê televîzyonê zêde bilind nekin. Em ê bilind bikin dema em his bikin. Zêdî wêna em dengê wê bilind nakin. Ji xwe zarokina tiştek heyî em ji bîr nekin ku em dibe em dûrî televîzyonê rûnin ji bo çavê me jî neêşê. Dema em nêzîkî wê rûnin wê çavê me biêşê. Zarokino ji xwe tiştek heyî dibe em ji bîr nekin. Dema em li ber televîzyonê rûniştin, rûniştina me rast bê, em xwe xwar nekin. Pişta me rast bê, ji bo pişta me jî neêşê. Ji xwe zarokino hem jî radyo, me got radyo amûreke guhdarkirinê ye, nedîtinê ye, em tu agahiya bi çavê xwe nabînin. Ew jî kê em bêjin dibe em dengê wê zêde bilind nekin. Em li bernameyê ku em jê sûd bigirin em ê guhdar bikin. Lê tiştê ku em jê sûd negirin em li ber em bêjin em ber namînin tenê ew agahî ê ku em sûd jê digirin em li ber radyo dimînin. Ji xwe zarok li vê dê komputer û telefon jî pir tên bikaranîn. Çû çi? Telefon û komputer. Ev her du amûr jî kê dema em li me bikar anî dibe rojname rast be û hem jî dûrî çavê me be ji bo ziyan newin çavê me. Ji xwe zarok no em bêjin têkiliyê me bi kesên dûr re biriya çi? Biriya înternetê ji xwe. Înternet hebe, telefon, komputer, biriyan va her sêkan em agahiyê mirovên xwe yê kesê ji me dûr em dibihîsin. Ne, dema înternet tune be, telefon tune be, hem jî komputer tune be, Em nizanin mirovê me yî dûr em bêjin rewşa wa çi ye, çi dikin, çi nakin em nizanin. Lê dema enternet çêbû, telefon û komputer çêbû her agahiyekî wa li cem me çêdibin. Em bêjin çi karî li wir dikin, li vê dê em pê dizanin. Diçin xwendinê, diçin karê xwe, çi dikin li wan derverên dûr agahî digihin me bi riya enternetê. Ji xwe zarok nû li vê dê di heman demê de ji bo xwendin û lêkolînê jî em kar dikin. Telefon, komputer, enternet ji bo xwendinê û fêrbûnê jî kêmeyzênin. Li vê dê me got fêrbûn û pêşketin bi riya enternet, telefon û komputer. Em van ji bîr nekin. Dema lêkolînek ji me re pêwist bê, em li va her sê xalan vedigerin. Ji xwe zarok nû em bêjin demeke dirêj em komputer, telefonan jî em bi kar neynin. Em dema xwe plan dikin, di dema xwe de em li ser komputer kar dikin, li ser telefonan kar dikin. Me got li vê dê bernameyê jê em sûd bigirin, em ê li wê bernameyê guhdar bikin. Ji xwe zarok nû hem demê em bêjin çi tenduristiya me xira dibe, dibe em dema xwe plan bikin. Ji xwe dema telefon em bêjin telefona me di şahin de bê, pêwist e em telefonê nelîzin. Tamam? Dema me telefon ji şahin derxist, hingî em dikarin pê kar bikin û lêkolînê xwe li ser telefonê berdewam bikin. Ji ber ku telefon di şahin de bê em pê kar bikin, wê wilo metirsî li jiyana me çê bibe. Divê em li van tiştan baldar bin. Ji xwe dema em bi playstation, telefonê em dilîzin. Pêwist e dema lîstina me dirêj nebe. Playstation, telefon, komputer gelek lîstok hene dema em bi wan dilîzin dibe em demeke dirêj li wan guhdar nekin em ber wan nemînin. Ji xwe zarokin û heger dirêj bibe heke ev dema me dirêj bibe li vê dê hem dema me vala diçe ev dema me a ku min li ber telefonê ber playstation ev dem hemû vala diçe Em ê dûrî xwendinê û lêkolînê bikevin. Elbedê hem jî çavên me ziyan dibin. Dema em bêjin dema em bêjin li vê dê em li ber playstation, komputer, telefon em kar dikin, me got dema me vala wê biçe û hem jî wê ziyan werin çavê me. Wê te'del çavê me werin, wê çavê me biêşin, em nema dikarin bibînin. Ji xwe zarokino ji bo tendirustiya me û laşê me jî kê ev jî kê pir girîng e, dibe em zêde zêde li ber va amûrê teknîkî nemînin. Li vê dê zarokên hêja û delal xwe zêde xwahr nekin me got dema em li lîstokekê dilîzin, telefonê telemaşe dikin, televîzyonê jî temaşe dikin em Pir pir xwe newestînin. Pişta xwe xweher nekin. Bila pişta me rast bê. Ne hewlo xweher bê. Meyzê wilo xweher çênabê. Dibe pişta me rast bê ji bo tendirustiya me nekevê metirsiyê de. Ji xwe hin amûrên teknîkî li vê dê li cem me hene em di mal de bi kar tînin. Amûrê teknolojî ê teknîkî em di mala xwe de bi kar tînin. Weke çi? Em bêjin weke cilşo, ûtî, Sarinc, em bêjin li vê dê tozmij, ev hemû çi ne? Ev hemû amûrê teknolojî ne ê tektîkî ne. Li vê dê ji xwe her jiyana jiyana me berdewam e, jiyana me nasekinê, bi riya berdewamkirinê ji xwe her amûr jî bi pêş dikeve. Ev amûrê me niha me anî ser ziman, sarinc, em bêjin cilşo, Ûtî, ev hemû cilşo, ev hemû amûrê teknîkî ê ku em di mal de bi kar tînin. Zarokên hêja û delal di mal de dibe em li çi baldar bin dema em va amûran bi kar tînin? Li vê de dibe em keblê wê, keblê wan baldar bin, keblê wan neqetayî bê. Dema keblê wan qetayî bê wê metirsî bê li jiyana me ne. Destê me bigihê wê kebla qetayî em ê kehrebe bibin. Dema destê me jî şil bê dibe em destê xwe nedin va keblê. Amûrê teknîkî ji ber bere em bêjin elkterîk e. Elkterîk pir metirsî di jiyana mirovan dike. Em bêjin heke karê me bi dawî bê em ê çi bikin? Em ê wan em ê wan em bêjin wan amûran bixin cihê wa cihê wa ê em bêjin cihê wa cuda ye em ê bixin cihê wan û kebleyê wan ji kê ji pirîzan bikişînin. Dema em bêjin pirîzeke li cem me heyne Em bêjin kibleya cilşoyê tê de yî, dema em karê xwe cilşoyê berdewam kirim qedan, ez ê çi bikim? Ez ê wê kibleyê ji pirîzê bikişînim. Ji xwe zarokên hêja û delal ev amûrê teknolojî ê teknîkî me got jiyana me hêsantir dike û pir girîng e ji bo karê me. Dema ev amûr li cem me hene karê me zû diqedê, em karê xwe Yê rojane em her roj dikin, lê dema ev tune bin, dibe em ê biwestin di karê xwe de, di karê malê de, di karê dibistanê, hem jî dema yek em bêjin di cihekî di kar dike, komputer jê pêwist e, enternet pêwist e, em bêjin telefon jê pêwist e, ji ber vê yekê dibe em li van amûran baş baldar bin û hem jî baş li wan kar bînin. Hem jî ev amûr metirsiyê li jiyana me dikin. Xwe me ev tir metirsî anî ser ziman. Yek jê ziyana digihêje çavê me, laşê me pir diwestihê. Em bêjin li vê dê ê di mal de, amûrê di mal de em kar dikin, metirsiyê pir pir li jiyana me dike. Dema em bêjin keble qetayî bê yan destê me şil bê em bidin kebleyê. Amûran vedê jiyana me dikeve metirsiyê de. Zarokên hêja û delal ez bi hêvî me û li van amûrê xwe baldar bin hem jî û nêzîkî wan nebin. Bila kesê di mal de kesê mezin van amûran bi kar bînê. Ji xwe zarokin û ê win çi bi kar tînin? Enternet, telefon, komputer û televîzyon ne? Dibe şîretê ku min li we kirin û li wan şîretan Baldar bin û bi zanebûn van amûran bi kar bînin. Ji bo me nas kir sê beş bûn, ji bo têkiliyê di navbera mirovan de em bi kar tînin, ya di dua ji bo ragihandinê em bi kar tînin van amûran, ya siya ji bo fêrbûn û pêşketina me em va amûrê teknolojî bi kar. Tînin. Ji bo tiştê vala em telefonê bi kar neynin. Ka were zarokên hêja û delal em pirsê xwe nirxandinê çareser bikin. Ka were zarokên hêja û delal em pirsa xwe yekem çareser bikin. Zarokno pirsa me yekem çi dibêjê? Em amûra televizyonê çawa bi kar tînin? Me li vê dê me ji we re şîrove kir. Em televizyonê çawa bi kar tînin? Yek jê em çi dikin? Dengê wê zêde bilind nekin. Ya di duwa em bêjin ya duwa çi? Demeke dirêj lê temaşe nekin. Ya sêyem nêzîkî wê rûnenin, nerûnin. Em ê niha pirsa xwe binivîsin. Pirsa me yekem me got çi ye? Em amûra televizyonê televizyonê çawa bi kar tînin? Çawa bi kar tînin? Niha min şîrove kir. Ez bi hêvî we bersiv cem xwe nivîsandibe. Li vê dê me got çilo? Dengê wê zêde bilind nekin. Em ê pênûsa şîn deynin ji bo hûn zanîbin kîja pirs e û kîjan bersiv e. Dengê wê Dengê wê zêde bilind nekin. Tamam. Li vê dê demeke dirêj lê temaşe nekin. Demeke dirêj lê temaşe nekin. Ji ya dî çi bû? Me got em nêzîkî televîzyonê jî nerûnin. Em werin pirsa xwe duyem çi dibêje? Em amûra telefonê çawa bi kar tînin? Em amûra telefonê çawa bi kar tînin? Çawa bi kar tînin? Em çawa amûra telefonê bi kar tînin? Em bêjin em xwendin û lêkolînê li ser dikin û ya dî hem jî ji bo têkiliyê mirovan in. Xwe zarok ne me got pirsa me duyem çi dibêje? Em amûra telefonê çawa bi kar tînin? Me got yek ji wana ji bo çi? Ji bo lêkolîn û xwendinê ye û ya di duwa jî kê ji bo têkiliyê mirovan in. Em ê niha bersiva xwe binivîsin. Me got ji bo çi? Ji bo xwendinê xwendin û lêkolîn ya di duwa ji bo çi bû? Ji bo têkiliyê mirova. Têkiliyê mirovan. Zarokên hêja û delal pirsa xwe yî dû jikê me çareser kir, pirsa me çi bû? Em amûra telefonê çawa bi kar tînin? Me got ji bo xwendin û lêkolînê ye, hem jî ke ji bo têkiliyên mirovan e. Em ê pirsa xwe yê sêyem bixwînin. Zarok no pirsa me yê sêyem wê karê malê bê, ez bi hêvî hûn baş sere rast bikin, hûn bersivê jê re binivîsin. Pirsa me çi dibêje? Dema ku em van amûran bi kar tînin li çi baldar dibin? Ev amûrê me anî ser ziman, me got televîzyon, radyo, rojname, kovar, telefon, enternet. Em çawa van amûran bi kar tînin û em ê li wan çi baldar bin, em ê çi baldariyê li wan bikin. Ji xwe zarok hûn bersiv min li cem xwe nivîsandiye lê ez bi hêvî min hûn bersivê Binivîsin. Ev pirsa sêyem wê karê malê bê. Zarokên hêja delal. Zarok no li vê dê em gihan dawiya waneya xwe. Ez bi hêvî min bimînin kêf û xweşiyê heta waneke din.